Vê qonaxê û rewşa proseyê jî em dê li gel Ebdurehîm Semavî, lêkoler, nivîskar û çavdêrê siyasî ji Enqere bigirin dest. Roj baş kekê Ebdurehîm. Kek Ebdurehîm piştî çend roja pkk çekan datîne bi rê û resmekê. Gelo ev yek çi bandorê li proseyê dike kekê Ebdurehîm gava ku pkk çek danî? Gavê piştî wê çi dibin? Fermo kek Ebdurehîm. Piştî wê yanî gav avêtine dora hikûmetê ye yanî gav avêtine li berî hemû tiştî di parlamento de komîsyon bê avakirin. Piştî wê hinek qanûn û hinek şertê nû wê deynin meydanê ji bo vegera êgo çekê xwe danîn ji bo vegera welat çi ji wan rê vebê wê bi çi hawayê rê vebê wê ji wan re ew gav avêtin bê bên holê. Piştî wê dora destûrê ye, destûra hikûmeta Tirkî ku ji serî heta binî dixwaze bikare destûrek nû ava bike. Ew jî bi wesita wê komîsyona ku di parlamento de bê avakirin, bi wesita bi wesita wê komîsyonê wê mutabaqatek derkeve, mutabaqatek girîng derkeve, mezin derkeve. Bi şûn de yanî ev Aşîtiya nû û li ser çi wê ava bibe roj bi roj wê rengê wê jî derkeve meydanê. Ez wilo dikarim bêjim. Kekê Ebdurehîm ev pêngava komîsyonê ku te kerem kirî yanî ev komîsyon dê ji bo zemîneke hiqûqî hin gavan bavêjin. Ew zemîna hiqûqî gelo ji bo vegera va kesê ku çekê xwe radest dikin yan jî ev kesên ku li Ewropa ne bikaribin vegerin. Gavên yekem di wê çerçeveyê de dibin, agahdariyê te çi ne di wê derbarê de? Gavê gava yekem ew di wê çerçeveyê de ye. Yanî kesê di Ewropa de, kesê ku li li Herêma Kurdistanê ne di bin çeka de be jî yanî ema hatina wan ê vir ji aliyê hiqûqê ve astengî tê de hene û ew jî vegerin. Wê rêj hema re vebe. Bes ku çek bên danîn. Yanî şerta hikûmetê ev e. Pêşî berê çek deynin û dû re di meselê hiqûqî de, di warê hiqûqî de çi îcab bike wê wêna safî bikin. Ew komîsyon wê wêna derxînin. Ji ber wê yekê vê jî parlamento negirtin. Gerek parlamento serê vê mehê bihata girtin. Parlamento negirtin. Heta vê meselê çareseriyê jê re nebînin parlamento jî nayê girtin yanî a rastî em li hêviya wê ne. Yanî berî bi çend meha zaten me ev anîbû ziman di televîzyona we de jî me anîbû ziman di bername we de jî me anîbû ziman. Êca niha di vê noqtê de gav avêtin dora hikûmetê, dora hikûmeta Tirkiyeyê. Em li hêviya wê ne. Bes di vê mehê de çek jî danîn pê vê Serokê PKK'ê Abdullah Öcalan wê mesajek me bi vîdeo ya jî ew bi xwe wê di parlamenta Tirkî de di grûba demê de wê bîne ziman. Mesaja wî jî wê bê ziman. Wê çi tiştan bîne ziman vê carê kekê Ebdurehîm tu agahdar î? Wek dema yanî fikra wî û mesaja ku bîne ziman 27 meha sibatê de çi gotibê wê di wê çerçeveyê de piçekî fireh bike û danîna çekdarî wê mizgîniya wê bidê. Piştî danîna çekdarî pê ve wê bêjê dor dora hikûmetê ye gav avêtin dora hikûmetê wê vêna bînê ziman yani. Li ser mafê însan hiqûqê însanan, li ser mafê urf û adeta kurdan, li ser zimanê kurdî wê van Kekê Ebdurehîm niha mijarekî mijarekê ku gelek li ser tê axaftin ew e ku daxwaza Tirkiye û daxwaza tevgera siyasî ya li Bakurê Kurdistanê jî ew e hereketa kurdî, doza kurdî ji rewşa çek, çek, çek verê rewşekî sivîl demokratîk. Yanî ez nimûneyekê bidime te, mesela ez em bêjin tême Tirkiyê. Li Tirkiyê dibêjim ez kurd im. Zimanê min kurdî ye, welatê min Kurdistan e. Ez dixwazim miletê kurd di çerçoveya mafê hemû neteweyan de, di çerçoveya çareseriya pirsgirêkan di çarenivîsa neteweyî de bê çareserkirin. Ev yek mesela di Tirkiya pêşerojê de dibê problem? Na, nabe problem. Ev problem ji holê radibin, ji ortê radibin. Ji navendê radibin yanî ev nema dibe problem. Berî bi salekê wexta min ev proja anî ziman min gotinek ku min got îtîfaqa Kurdê Rojhilata Navîn û dewleta Tirkiyeyê bê avakirin bi vê projeyê. Ev gotinek pir muhîm e. Ji ber ku îtîfaqa Kurdê Rojhilata Navîn û hikûmeta Tirkî, dewleta Tirkî bê avakirin, ev tişt pirsa ku nehate kir jî tu carê nabê nabê pirsgirêk yanî nabê sorun ji ji miletê Kurd re. Yanî ez bi xwe jî niha gelek di televîzyona de televîzyonê Tirkan dixwazin bernama min dawet bikin, ez gotinekê dibêjim. Ez dibêjim bine ez bêjim ez Kurdistanî me hûn nikarin min qedexe bikin yanî ji min re çi bikin. Divê hûn bielimin. Yanî ev pirsgirêkê wilo nema çêdibin ez wilo Niha Kekê Ebdurehîm tu dizanî yanî pirsgirêkek, problemek di nav tevgera Kurdî û di nav dewleta Tirkiyê de ew bûye ku bawerî yanî ne dewlet, Partiyên Tirkî bawerî bi doza Kurd, çareseriya doza Kurdan nîne. Heta îro ez dixwazim bêjim. Ne jî hereketa Kurdî bawerî bi dewleta Tirkiye aniye ji ber ku dewletê mesela dibêje ez demokratîk im lê yek mafekî herî bingehîn ê demokrasî bo Kurdan nas nekiriye. Dibêje li Tirkiye her kes wekî hevûdû ye lê Qet mafekî tirkekî ku hebûye mafê kurdekî nebûye. Yanî di vê çerçeveyê de dewleta Tirkiye gihiştiye wê baweriyê ku ew jî baweriyê bi kurdan bîne ku ji niha û pê de kurd dê bibine hevwelatiyê dereca yekem. Kekê Ebdurehîm. Yanî heziriya vê dikin. Me zaten hedefa komîsyona ku bê avakirin li parlamento hedef ev e ku wekhevî bê avakirin. Yanî di nav mafê hiqûqê însanî de, di nav mafê Tirk û Kurd û Ereb û kîjan qewmê ku li vê vî welatî jiyan dikin di nav wan de wê ew hiqûq bê avakirin. Ew hiqûq zaten neyê avakirin Danîna çekdarî û fesihkirina PKK'ê tu mane îfade nake. Yanî ji wî ji wî hawayî ve wezîfak giran li ser pişta hikûmeta Tirkiyê. Vê ji van mesela re ji van pirsa re bersivê nedê, ji aliyê hiqûqî bersivê hiqûqî nedê zaten wê dîsa astengî derkeve. Ama ez hêvîdar im, hêviya min ê mezin in ku ew sorun dernekevin. Yanî wê hiqûqekî xweş li ser edaletê wê bê avakirin. Kekê Ebdurehîm niha yanî gelek tiştekî eşkere ye, dinya hemû jî vê yekê dizanê ku em Kurd mesela miletekî 50-60 milyon in. Ji derveyî îradeya xwe di nav çar welatan de hatine dabeşkirin, xaka me, cografya me. Lê gava ku bûyerek, nexweşiyek li aliyekî dibe, ew nexweşî di dilê me Kurda hemûyan de heye. Ev yek li Helebçe wisa bû, ev yek li ez ji te re bêjim erdhejên ku li Bakurê Kurdistanê çêbû wisa bû. Ev yek gava ku li Rojhilat yan jî Rojavayê Kurdistanê rûdanek dibe wekî ya Kobanî, wekî ya Mahabadê 45 a. Mesela Kurd hemû bi vê yekê diêşin. Lê mesela di edebiyata Tirkiye de, di edebiyata Tirkiye de hîn jî gelek zehmet e ji wan re bêjin Herêma Kurdistanê. Dibêjin Bakurê Iraqê. Di edebiyata wê de hîn gelek zehmet e bêjin Rojavayê Kurdistanê dibêjin Bakurê Sûriyeyê. Yanî di edebiyatê de hin guhertin rû didin ê ku ne tenê bi gotin bê, bi rastî jî ew bawerî rû bidê ku Kurd miletek in û xwedî maf in. Kekê Ebdurehîm. Mejiyê miletê cemaeta Tirkiyê, mejiyê Tirka piçekî qirêj e. Bi kirêj e. Heta ev mejî bê guhertin û paqijî bi wan re çêbibe piçekî wext lazim e. Yanî kesî hêvî nedikir ku yekî wek serokê MHP Dewlet Bahçelî bêje sipas ji Abdullah Öcalan re. Kesî ev hêvî jî nedikir. Sibe disibe sibe disibe em ê bêjin ev ev mejî mejiyê nerîna tirka wê bê şuştin û edebiyata tirka jî. Wê ji Kurdistan re bê Kurdistan, wê ji zimanê Kurdî jî bê zimanê Kurd û Kurdistanî wê vêna qebûl bikin, mecbûr in qebûl bikin. Yani tişt ji vir ev ne tiştekî zehmet e ji Tirka re. Bes mejiyê wan biqirêje. Mejiyê wan ji ber çi biqirêje? Ev 100 sal e zulma ku li Kurda hat kirin, statuka ku dewleta Tirka îdare kir, zulm li Tirka jî kirin. Mejiyê wan bi qirêj kirin. Yani nerîna Tirka ku her tim statuya Kemalîzmê a wan bi wê bi wê ew zehmetî dîtin ji ber wê zehmetiyê bi wê ew nerîn jî bê guhertin. Yani sala 2007 belkî tê bîra te Kek Cemal Serok Komar Erdogan di parlamenta Tirkî got Kurdistan heye û herin li filan wesîqê binerin herin li filan wesîqê binerin herin yani we divê qebûl bikin we divê qebûl nekin Kurdistan heye heta divê bes heye. Ev gotin jî got wê dîsa bê guhertin. Tamam dike. Yani ev ne tiştekî dûr rojê pêşiya me de a rastî. Belê xwezî hemî mirov ew mafên ku heyî bizanibin ku mafê ê beramber jî ew heye. Spas bo te Kekê Ebdurehîm Semavî ji Anqere li gel me bû.